Belê temaşevan nêja helbete daxuyaniyên Binyamîn Netanyahu Serokwezîrên Îsraîlê balkêş bûne û hevdem Serkomarê Tirkiyê jî ji van serkirdên Rojhilata Navîne berdewam sebaratê rewşê diaxive. Hewa ku cihê serince Îran weke pêdivî daxuaniyan nade welatên din jî nade lê ev her du kesat ke berdewam li vê dawiyê daxuaniyan didin daxuaniyên balkêş didin. Helbete sebaratê guhertin û veguhertinên deverê bi taybetî li Sûriyê dê rewşa be gelo. Birêz Îbrahîm Korêş Serokê Encumena Sivîl ya Efrînê Ji Zurich ya Swîsra gel me de ye. Birêz Îbrahîm, dema te baş be. Hêdiyayê Kerem li Sûriyê dest pê bike. Helbete Sûriyê di guhertin û veguhertineke bingehîn da ye. Bêguman li Sûriyê aha niha jî gel da bît. Hind navendên paşmayiyên, çekên û cibexana serbaziya rejêma berê ya Sûriyê ji aliyê Îsraîlê ve tête bordûmankirin, têne îmhakirin. Kewata rewşa Sûriya piştî Esed û di van yek du rojên te rewş dîtî dê çawa bît gelo bi dîtina te? Belê şev baş mamoste, berî her tiştekî em pêrûz dikin ji hemî miletî Sûriyê re. Vê nîzama vê rejîmê Esed me hemiya zilim jê dî, em yek li serekê li zilmê me li Sûriyê dîtî, yek jî em Kurdê Sûriyê me ji gelekî ji Ereb û pirtir jî me zerar ji vê nîzamê dîtiye ji rejîmê. Di merheleyê nû em ketin ji duhûnî de heştî heyvê 12 em ketin merhelekî nû di rewşê Sûriyê bi giştî bi hemî. Ê ji me re ke giring ji me re ke Kurdê me Sûriyê Kurdê Rojava em li vê merheleyê merhelokî li cem e merhelok torîxî hatî merhelok mêjû e em hez dikin em bi vê merheleyê em xwe îsbat kin heqkî me ke di Sûriyê nû de em cîkê xwe bibînin. Belê, tu zanî jî ki bi sedema vê rewşa li Sûriyê devera herî ket day Efrînê bûye. Li Efrînê jî demografî hate guhartin, rewşeke tevlîhev bûye. Ji ber ku Kak Îbrahîm bi hikmeyan dê ke cenabê te Serokê Civata Sivîl ya Efrînê em ê ji Efrînê dest pê bikin ji ber ku êdî Efrîna rengîn niha perîşan bûye. Lê piştî ev bûyerên li Sûriyê xelkê Efrînê ew ê li Şehbayê êdî êdî zivirin Efrînê. Tu çi dibê bo Efrîniyan? Êdî Efrîn li her tiştekê girîngtir e wêrê bi her awayî be bi cih nehêlin. Ew ên ku derbider bî jî vegerine wêrê. Xwedê îhtîmal mamoste wed'î rewşê Sûriyê ê hemî çêdibe. Ez em dibînin Efrîn îhtîmal rewşê xwe ji hemiya baştir be b'dî ke şikandinê rejîmê Sûriyê. Beşar li li Efrînê li cem e di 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 mantiqê şoreşê de ne. Bes em ê piçekî ke Kurdî Sûriyê em çavê me gelekî li Qamişlo û li Kobanê ye. Leno rewşê me Sûriyê hemî niha tê qunaqokê nû, qunaqê nû ceme bajarî me Efrînê di di derve de ye. Bes em li ewê dinirin, li Kobanê dinirin û li Hesekê dinirin. Wextê eceb rewşê nû di vê merhelê de, wextê em biçin Şamê, îze em kê werin ser federalîkê çêkin di muhafazê Hesekê bi tenê de, Ez dibînim berî ku wê çaxê rewşê Efrînê xerab bibe û yek jê rewşê me Kurda li Cebel el Ekrad vê re dibêjin û Bab û Cerablus ê li derê zû xerab be. Em ê lê dinirin di vê merhelê de ke Kurdê Sûriyê hemî em biçin Şamê bi yek dengî bi yek helwestî em li wê rê hazir bin. Em merhelê b'edî heştî heyvê em bibîn em nebin heva ko heva terefike heva rengike lazim e hemî reng em li hev di danîşin lano merhelê pîşê me çi tê berê merhelê berî heştî 12 merhelak çawa bî mamoste merhelak hemî terefik jê hebî terefê şoreşê em hesab bikin. Dijî dijî quwetê qesedê em bihesibînin, quwetê qesedê. Bes b'edî 80 12 merhelok nû e. Niha li cem e terefê terefê berê bi rejîmê re û terefê niha bi bi şoreşê re her teref hatin merhelokî ketinê dijî mentiqê qesedê orta ê kar bikin. Ê me lazim e li vê rê helwestik me ku hemî kurdê me çêbibin kurdî Sûriyê û ne bes wekî Îdar Îdara Zetiyê bi rêverberiyê PYD'ê ya Encûmanê Kurdî, em dibînin vê merhela her yekî Kurdîkî me li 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 kijan beşê be, beşê PYD be ya beşê ew ê be, beşê Encûmanê be, lazim e vê merhelê de helwestek wana jî hebin, hewna jî xwe bi pêş din pîçekê. Belê belê Kak Îbrahîm helbete bûyer û pêşhat gelek lezgîn sebaretê rewşa Sûriyê. A niha ez gel te tavim bi awayekî lezgîn li ser ekranê me derbas dibe. Wezîrê Derve Amerîka dibêje pêwîst e li Sûriyê gelê Sûriyê bi xwe biryarê li ser çarenivîsê xwe bide. Di heman dem de Serekwezîrê Îsraîlê dibêje em sedem bûyne ewa ewa ku li Sûriyê çêbûye ji ber ku êdî me. Hizbullah û Îran lawaz kiriye. Dibêje em ê Rojhilata Navîn biguherîn. Kewata guhertin û veguhertinê lezgîn hene. Ji xwe Serokkomarê Tirkiyê jî berdewam daxuaniyan dide. Kewata lê piştî heşt, heştî 12 weke te gotî, em ê behsa wê pirsê bikin. Niha dîfaktoyek li Sûriyê heye. Kurd hene. Kurd xwedî pirseke neteweyî ne, pirseke mêjûyî ne. Çiqas ser erdê bîr û boçûnên cuda yên wan jî hebe heta di warê aydolojîk dî de. Lê di warê neteweyî de dijberên Kurdan pêkhatên din hemû weke Kurd teamulê digel te dikin. Sor bî, zer bî, kesek bî, çi reng bî. Qelew bî, zeîf bî, cemedaniya te, alê te çi be, tu Kurd î xilas çarenivîsekî hevbeş te heye. Ta çend giring e aqilmendên Kurdan vê yekê qebûl kin. Ser vê yekê rêk bikevin û wekû te gotî pêk ve biçina Şamê. Exîren tu viya biçina Şamê çimku wê rê payîtexta Sûriyê ye li wir hesma pirsgirêkan dihête kirin. Belê mamoste niha wezîrê derve yê Brîtanya jî hew jî got em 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 razî nabin ke rewşê Sûriyê wekî rewşê Lîbya be, parçe bibe ya zeîf be. Ji bo wê wekî te behs kirî wezîr wezîr dervayê Amerîka jî nefs vê rewşê didin. Lazim e ev vê merheleyê merhelakî nû bi li ser me hemî Kurda. Em merhelakî nû ji xwe re çawa bikin? Berî her tiştekî ji PYD'ê ji îdarê PYD'ê tê xwestin berî her kesî îlanekê çêkin ji bo ji pkk di nav xwe de wê miletî wê miletî ji ewê hînane ji Qendîlê hînane wê eskerna wê cekdarna berî her tiştekî faslê îdare zetiyê ew PYD ji Qendîlê bidin merhelê di diyê kê dibin wê cekdarna wê eskerna vegerin biçin Qendîlê. Em xwe ke Kurdî Sûrî em li hevdu danîşin. Wekî min bi te re behs kirî ne ne bes ke em bibînin yekbûnê Kurda mabênê Encûmanê Kurdî ye û PYD vay. Lano Kurdên me gelek hene yanî yanî Bi Kurdê Sûriyê ne û bi rewşê re ne û rewşê re jî mutebea dikin bes mixabin ne li xwe li wê terefê dibînin ne wê xwe wê terefê dibînin. Em ji bo wê em dibînin ke kongirek niha kongirek muarede behs dikin biçin Şamê çi etraf hene mabênê muaredê Sûriyê li Şamê danîşin bi hev re Em bîme ino li ceme bajarnê de hemî wa dikin ke em jî ke kurdê me, kurdê me Sûriyê, em jî kongrekê xwe çêkin wekî bila li Qamişlo be, bila li Hewlêrê be, hîç mişkile li ceme tune, em li hemî li hev de danîşin. Leno firsakî tarîxî mêjû hatî pîşê me û ez ke teweqatê em xwe re dibînin bi Xwedê carek din vê rewşa bi vê firsê siyasî em tu çi tiştî bi ser naxin. Belê, Îbrahîm Korîş, Serokê Encûmena Sivîl ya Efrînê li Swîsre. Gelê spas.